Jiyana di kampa penaberan de ji ber gelek kêmasiyan ya giran e, wek kêm xwarin û avê, kehreb û gazê û her wiha hatûçûyê. Ajansên mirovahiyê hindî pê çêbe alîkar in lê gelek car çavkanî kêm in. UNICEF bi hevkariya rêxistina The One Foundation kargehan saz dike heta kesên genc fêre dirustkirina tiştan û bazirganiyê bike. Robin Louis pispora dahênanê li UNICEF dibêje ew hana xwendkaran didin li dûra xwe binêrin, pirsgirêkan vebînin û çareseriyê wan bikin û belku bikarin kelûpelan bikin keresteyên bazirganiyê. Bo nimûne ew diçine nav civatê û dibêjin ronahiya vir kêm e. Ew dizivrine ve ezmûngehê, digel karkerên wê çira û ronahiyê dirust dikin, dîsan diçine ve nav civatê, çirayê li wir test dikin û yên li wir têbîniyên xwe li ser didin eger hêjta kar pêwîst e yan na. Her wisa Dîne Asker penabereka 15 salî çirayeka asan û erzan bi baterî çêkiriye. Kehreba pêncî êvarî heta sê spêdê nîne. Xwendkar pêtivî çirayê ne heta bixwînin. Her wisa gelek dayik hene zarokê wan biçîkin û pêwîstî bi ronahiyê ne da zarokên xwe xwedî bikin. Dirustkirina vê çirayê jî erzan e. Sewfan Herb ku kursîka kem endaman heye, baysikleka dûtaya wesa çêkir heta rêveçûna wê asantir bike. Wê astengên xwe di vê projeyê de digel mêvanan hevpar kir. Berî niha zankoyên mezin ev babet didan xwendin lê niha kesî fêr nakin. Nûnerê UNICEF Robert Jenkins got ev e destpêka proseyê ye û hêvîdarên van projeya bibin kampên din yên penaberan li Urdunê. Em bawerîn me derfetek baş heye vî karî berfirehtir bikin. Bêguman em pêdivî alîkariyên diravî ne, heta bikarîn li cîhanê pêdiviyên bi temamî bicih bînîn. Vêca gencên hemî civatan dê derfeta vê proseyê bînin û destkirinên xwe bînin holê. Ji bo kesên di kampê de karê teknîkî baş nazanin, her wiha karên dirîn û destrengiyê di ezmûngehên de hene.